Ser ji qara kebinê re roj bercê da dere. Guh bi dêre çarkenarê te bi halan û şere. Zanibe ey miletim ev dem ne ya razan û xew. Ev dema gurmîn û ceng û tîp û top û leşker e. Sed wekî guh der zûre Stem wan bi te deng dan cîhan. Ma ne şerme ku tu îro maye bê mîr û sere. Pir nexweşî ev 200 sal bûn li te jana zirav. Şêx û axa bûne mîkrob ketine laşê te zerev. Dijminê me sir ji van bê xwendin û nazaniye. Kûriyo ne yektiyo bêbextî zanim sê sere. Ev welatê wek bihuşt bû bûye zindan kor û teng. Dîl û gerê den xwarî tê de bê şibak û pencere. Ev çi ye ey miletim bê dost û dijmin bê jimar. Ev çi ye ey miletim bê dost û dijmin bê jimar. Rêçika koşê xwe axa dane ber te tê mere. Şêx ne dil xwazê te ye li rêncberê navê xwe ye. Te. Tekyexa navî divê ku tê hebin çend kerkere. Ew bi xwe parsê dikî kengê Xwedê wer gotiye. Ma keramet tizbiye yan tang û top û qimber e. Xaniyê axê mezin her dem di ser gund re bilî. Lê Suhêlî nedizaye wekî şikefta sêdere. Ma ne bes ey miletim van rîp û xapan berdne zû. Ev riya rast û dirêst e bes ceger xwîn rêbere ye. Ev riya rast û dirêst e bes ceger xwîn rêbere ye. Ev riya rast û dirêst e bes ceger xwîn rêbere. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ev helbesta pîroz ev ya ser bîranîna Seydayê Nemir Cegerxwîn. Ev ya jî di dîwana wî a yekem de ye, a ewil, a yekemîn de ye. Navê vê helbestê jî Riya Rast û Durist. Riya rast û durist. Navê helbesta wî a eva ewil ew ez dibînim navê na Agir û Brûsk. Ez zêde nakim. Bes çi mero kare bêje ke we'z îro we'z ez mihawele bikim kurtî bêjim tiştê ma hema ser dilê me yani tiştê bêjim. Ser sureta a Yusuf di Quranê sureta Yusuf heye. Min çîrokek dûr û dirêj e, ez ji we re soz didim ez wilo serî heta vî nabêjim bes wilo belkî xalik yan dixe xalik, xalik balkêş. Destpêka wê di mesela Yûsif ji bavê xwe re dibêje çi dibê ya bo min xewna xwe dîtiyê 11 kewkeb û rok û heyv û rok û rok û heyv ji min re sucdê dikin. Taban ez pişî nabêjim wiha dibêjim mesela ji birayê xwe nar nebêje xewna xwe ji birayê xwe re nebêje bes dawiya wî dawiya wî dawiya sureta Yûsif Yûsif ser dikeve ew melekê Misirê dibin heval û melekê Misirê ser destê wî dibin misilman. Bes min misilman ev gotina misilman gelek muhim ha. Misilmanî ji heta pêxemberê me Adem hetanî heta ji Adem ji bavê me Adem heta pêxemberê me Muhammed kurê Abdullah Ev heçê pêxemberî hatin bi vê risalata hin hatin in bibin misilman. Misilman yanî wek dibêjin ez xwe teslîmî emrê Xwedê dikim. Ev misilmantî. Ev misilmantî ev maeta misilman. Wa ila hesab mewqaa fil cumlê ha mesela qatê ji roja îro doxtê di misilman yanî ê ku bawerî wayî bi Xwedê û pêxemberê Muhammed tê. Ev di ro bes misilman bi xwe ev şamil ha. Yanî risalata hemû pêxembera ye misilmantî. Bes dawiya a çîroka Seyda Yûsif Navê çi yê? Ser dikeve dibe hevalê Melekê Misirê, Melekê Misirê serdestê wî jî dibe misilman û navê çi yê her 11 birî û bavê diya wî jî digihên cem wîna. Destpêka suretê ne dibêjim min 11 kokop dîtin. Ew 11 kokop yanî ew 11 birê wî ne. Û dibê rok jî bavê wî ye û hev jî diya wî. Îca wextê dirin cem birê xwe û bavê diya wî jî dirin cem wîna wî dibînin dawiya dawiya çîrokê ya dawiya sûretê jî. Her 11 birî wî jêr sucde dibin. Yanî çawa min destpêkê got û 11 kewkeb dîtin di xewna xwe de û jêr sucde bûbûn dawiya wê de her 11 birî wî dirin jêr yanî jêr sucde dibin yanî wextê dirin wî dibînin. Ê bes tiştê balkêş ku min dixwest bigihînim wa yanî. Tiştê ku balkêş di urf û adetê mufesirîn dibêjin ha. Mufesirîn dibêjin dibê di urf û adetê wa de yanî meriv karibû sicde bikiraya. Yanî wî çaxê meriv karibû sicde bikira. Bes wextê pêxemberê me hat Muhammed kurê Abdullah hat yanî misilmantî ev tiştan lawa kir. Xelas tu ji xêrî Xwedê tu kesî re sicde nake. Emanetê Xwedê bimîn di xêr û xweşî de em heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.